Roja Înê rêkeftî sehê meha yekan li gundê Swêdiyê ya girêdayî bi devera Koçera û bi amadebûna Encûmenê Niştîmanî Kurd û hin ji welatiyên deverê û bi hêlkefta rêzgarkirina Kobanê ji distên terorîstên rêxistina DAIŞ'ê 45 bawernemeyên tunduristî hatin belavkirin li ser şagirtên wê xolê. Û ku ne tenê alaya kurdî li ser çiya û ser berlemanê Kurdistanê wê ê hildan. Diyar e ku di pêşerojê de alaya Kurdistanê wê di pêşiya rêxistina Netewên Yekgirtî de wê ê hildan wek nîşana dewleteke serbixwe. Doktor Ebdurehman Mişo cîgirê serokê Encûmenê Nojdarên Girkê Legê hêviyê xwe diyar kirin ku ev şagirt mifayê bigirin ji van xolên ku têne bikaranîn û bêxin di xidmeta malbat û miletê xwe de. Ev dewra hanê 45 şagirtî bûn. Hemû jî nezerî û emelî xilas kirin û hemû elimîn û em hêvî dikin ew fêdekê ji vê şehadê bikin û ji vê dewrê bikin û fêdek fêdekî bigihîne ehlê xwe û gundiyê xwe û miletê xwe. Ev şehadê ha em pîroz dikin li Wanê û em dixwazin pê karekî bikin. Di xidmeta însaniyetê re ne. Ji dermana. Ji îsafatê ewelî, ji şewatê, ji birîna, ji dextê ji xitiyara re. Bi xêr hatina Encûmena Xujehiya ser Encûmena Niştimanî Kurdistanî Sûriya ve ya şaxê Gergerekê dikin û ser va şehadê li me weziandî. Bi rastî em spasiya doktor jî dikin. Gelek astengî ketin pêşiya me de jî, gelek tehdîdat hatin ji me re bes ji welî jî me berdewam kir dewra xwe û rastî me gelek jê îstîfade kir û înşallah em ê em sozê didin em xwe pêş bêxin di xizmeta miletê xwe. Xêrhatina meclis dikin, xêrhatina spasî dixtoyê xwe dikin va şehada û înşallah yê hewcî me be ma kewa kin. Ta rizgarkirina Kobanî em wek encûmen li herêma Koçera li gundê Sewêdiyê em amade bûn ji bo bawernameyê bawernameyê kursa tenduristiyê. Şagirtê xwe em belav kin. Vê helkeftê em em pîrozbahî li hemû şagirta dikin spasiya mamosta encûmena nûjdar her kesî ku xizmet û kar kir ji bo serkeftina vê korsa tenduristiyê. Ez misaada ehlê xwe bikim û hemû mujtema û milat û û vê şadê gelekî feyde da me û em bikan misaada bikin misteşfa zeyadan. Pir aferî ji wan şagirtan re dihat dayîn ji aliyê Encûmenê Nûjdarên Girkê Legê û Şêx Mehsin ve. Van kesên ku dibû çend heyv xwe têxistin di xidmeta van şagirta de. Birzan Hisên Gundê Swêdiyê, Ark.